Heyata me ev çarşema serê salê ye. Bêjin roja Şêx Mend e, roja çarşemê. Ev roj kamilî. Hêkit kesk û sor çêkirin û erd pê kewinî û ev kuling û ew. Adarê reşan Nîsanê neqişand. Yeka belengaz bû, weka min e belengaz bû, got ço ba mala yekê weka Elî Êzdî maleke dewletî. Got çêlakoka min tî şê ka zembêlika ka bi ne çêlakoka min. Got vêce dewletî bedran in ha dûrî guhdar e. Got wî xwedaya te ramûsanekê bidiye min, wî xwedaya ez zembîleka nan me çêla te ka te mir bila bimirî. Got sê cale rê kerritê got giriya. Got erz û erebiş xwedê. Xwedê bila çêleka min bimire min namûsa xwe min şerefa xwe. Min navê kay kata bila çêleka min bimire. Got giriya hata me. Got ji tafîqa Rebbil Alemîn re ji tafîqa Rebbil Alemîn re her hêstireka barandî ba tavek ji tavê biharê û hat Qabûçkê erdê hilda û gul û gaya hat û Xwedê kira xêr adarê reşand û nîsanê li pî neqişand. Got teê dayê ramûsad hat zembîla kayê got ja qelsa mêreka bihar nayê. Got sê carek hesta tê dêrê got teê dayê barî çêleka xwe dikê got ja qelsa mêreka mêraya bihar nayê. Namûsan hat Remzîla kayê min ew ramûsan min navê. Ez hingê de maşela ji Xwedê re dexl û da tê, tavê baranê tên û dexl keskit bê tê û têne dirûnê û kunîkê kesk û sor tên û hêka sohri tên û heçê pêk nexweş wê pêk tînên û Xwedê kira xêr û Xwedê bike heçê ev xêr. Me xêr ji Xwedê divê. Haway kêr nayê yekî ji yekî vê roje biqarî. Heçê ji yek û du qarî lazim pêk bê gunha. Heçê mêr kuştî bê pêkitîn jî re kine xêra Xwedê û xêra Şîxadê. Vê îdê. Kulîngê hêka sohirê dikin, kulîça çê dikin, heçê bizanibê savarê tînin, birincê tînin yanî şikara xwarinê tînin û çê dikin vê xêra vê îdê. Mirîşka dikujin heçê jî bê heçê bê jî bê berana berxa ew xêra Xwedê vê îdê ser jî dikin û dine alemê. Bi xêr dine alemê. Belkî Xwedê û Tawsê melek qeda û bera ser me guhdara digerê. Xêr qencin, xêr şera wer digerê. Ne tu xêrekê bi yekî bikî ber avê de berda. Ew masiye bixwe, ew heywanek çi tişt bixwe, xêr xwe da nê xwe nas dike. Heqa te got seq da serê serê min û zarokê min, ew li ber serê te û zarokê te digeriyê. Awa ye. Weka te got xêr ji Xwedê re, ew xêr dibe ji te re, qeda û bela ser te digerê. Ew ji ber berketê heka Xwedanê wan Rebbil Alemîn da wesê bela bê seran mal bide. Pîve bê. Ew tê ji derê malê ve dikir hê ku ew yanî ev Xwedan e. Berket dikeve malê. Yanî niha dexlekî te bê tu çî nêv dexlê hêkê te şikênî. Kulîngina tê biya nêv tê biya Xwedê û Rebbil Alemîn erdê min berket bê. Ew dexlê herikê. Xêre wê herikê. Ha wisa re. Hêviya min Xwedê û Tawsî melek bike xêr. Çend êzidiya hemûkê bike xêr. Her çar kinarê dinyayê êzidî bê çilo bê Xwedê li hemûka bike xêr. Û Rebbil Alemîn derekê xêrê veke. Û Rebbil Alemîn me ku dost û godara bisitirînê û vî şerî bisekinînê. Hevala hemû îda pîrozî bê. Li êzidiya hemû îdê pîrozî bê.